Dema bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama Keneşopîn me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xîretina we dikim. Bernama me wek her car hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paş nîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê delal mêvanê min ê îşev mêvanekî Hêjo ye, em îşev hev re sobeteke xweş bikin, dereqa kevneşopên me, dereqa erf û edetê me û him jî hûn ê wî nas bikin. Ca kerema xwe bira rêjê me, mêvanê me bîne serê kiranê. Birêz Gagîk tu bi xêr hatî, ez spas dikim ku tu xwesteka me te qebûl kir û tu bûyî mêvanê Berbang TV û bernama Kevneşopên me. Dîsa carekî tu bi xêr hatî. Êvar baş hevala Leyla spas dikim gorî ku ew îmkan derfet dane min. Em ê televîzyonê de fikir û xwe bêjin û pêkatiya xwe ber ku em jî ez wê netewênek zaroktiya me ça derbas biye eslê me em ji ku ne ku me jiyana xwe kiriye û kê de jî berdewam dikin. Ez gelek spas dikim Dîsa carekî spas û tu bi xêr hatî. Lê ez destpêkê de birêz Gagîk ez destpêkê de dixwazim tu bêjî Gagîk Galoyan kê ye? Ji ku ye? Çi karî dike? Bi kerema xwe temaşevanê me re şirove bike. Me re jî û temaşevanê me re jî di. Ez benî dest pê ke kerem. Min ser serê min yanî eslê xwe me hemî ji Kurdistanê ne. Kal û bavê min hatine Qersê Erdexanê. Ez ji Ermenistan hatime cîhanê. Belê, bibûrîne. Gêlo navê kalkê bavê min bûye. Ta wira jî dibêjin Gêloyan. Yan wekî sala 36 37 wekî wextê Stalin da gelek kurmancê me sirgûn Asya Navîn dikirin. Eva polîtîkeke qirêj ji dewletê bû, hevkariya Tirkiyê û Sovyetê bû û ya me jî ça Êzîdî ya em wekî wira bimînin prîstavke û rizdivêjin yan danîne ser dawiya wê. Başpirteke danîn erê. Erê wisa kir ji Gêloyan. Em ji mala Gêlo ne. Sala 1967 ez ji Ermenistanê Ermenistan Sovyet hatime dinê. Em şeş bira sê xwişk in. Navê kişta kurmancî ne tenê navê min navê Ermenî. Xwedê we biparêze. Erê lê ez dilê xwe ruhê xwe ez ne Ermenî me. Lê rêza min heye. Hemû mileta re. Serî ev e. Serî ev e çaxê bi dil rehê xwe wa. Yani nav normal e Ermenistanê hatî dinê yani gelek nav jî tev hev dibin. Belê. Û ez hatime dinê gundê Rençberê rayona Masîsê, rayon dibêjin zimanê Urizî, Nêmêt Alman Kreis dibêjin, em navçe dibêjin. Em dibêjin navçe. Navê wî kevn Zengîbasar bû. Zengîbasar gundê Reşberê ye. Ez wira hatime dinê Ermenistan. Li vî gundî te dibistan xilas kiriye? Ewa gunda hemî ecem bûn, me Azeriya re ecem digot. Mekteb zanîngeh hemî bi zimanê ecemî bû. Me xaxa koma deh sala bi ecemî xilas kiriye mekteb. Piştre? Zimanê wana zimanê wana dîrok wan ez baş zanim. Wisa kir ji rayona Masîsê Zengîba Sara Kevn û gelek gundê ecem hebûn, gelek kurmancê me wan gunda da jiyana xwe berdewam dikirin û kêwekî îşkol xilas dikir, mekteb xilas dikir. Çimkî tenê Ermenistanê hebû Pedagogîk Înstîtût, Pedagogiyayê. Heval Kinyaz wila dekan bû, ez xwe lîşin lê nas dikim. Tenê pedagogîk me bi xwe de îmkan derfeta hebû Ermenistanê. Wekî nê jî em ji kurmancê me gelek diçûne Bakuyê. Ber ku zimanê ecemî bû, Azerî. Erê û piştî wekî min îşkola xwe xilas kir bi zimanê Azerî. Wextê Sovyetê bû sala 85 87 wextê Sovyetê bû. Me eskerê xwe kir Respublika Komî û piştî wira ez hatim Moskovayê ketime. Qebûlî Akademiya Tîmîrazê bûm û derbazî fîlala Kalugayê bûm. Min Kalugayê xwendiye bi zimanê Rûsî. Bibore tu çi çi karî te dikir, çi kar te dikir? Ewa Akademiya Tîmîrazê ser Erê wî çaxê em ji ça ûris dibêjin xeweçê partiyê bûn sîstema komûnîst bûn komûnîsta bûn. Komûnîst bû. A belê. Erê Sovyet hilweşiya dî ewa karasa pêş de nediçû me xilas kir akademiya Tîmîrazê ya malhebûniyê bû. Em li ser qezes ûris Malhebûnê. Erê ya malhebûna gundîtiyê belê. Belê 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 agronomiya me xilas kir. Belç ku îmkan derfet tune bû min zimanê Azeriya me xilas kir bû gundê me da. Ca gundê me çi qas fen hebûn gil zimanê Azerî bûn. Tenê zimanê Ûrisî derbaz dibûn ça zimanê biyanî yekî Fransî gelek sist bû. Lê zimanê Ermenî derbaz nedibûn. Derbaz nedibûn. Mekteb ez zimanê Ermenî pir baş zanim lê nivîser xwendina ez nizanim. Ê niha niha bi çi karî dikî te? Niha bi çi karî Sala 97 va ez hatime Almanyayê bajarê Kölnê dimînim. 97 va du kur du qîzê min hene. Ez vira min xilas kir Kaufmann, manager min xilas kir zimanê Almanî. Ez tercüman im. Şeş zimana. Kîjan ziman? Hemî zimanê Almanî ye, zimanê Rûsî, zimanê Tirkî ez baş zanim. Ber ku zimanê Azerî û Tirkiye gelek nêzîk hev grûpeke grûpeke. Lê cudateya wê ji pir heye. Û ev cudateya wê ez elmî me zimanê Tirkî, zimanê Azerî, zimanê Ermeniya, ez sekirî jî Kurdî Kurmancî. Ser wan zimana. Baş e, baş e, gelek spas me pir hindik nasiya xwe da jiyana te. Lê pirseke hesa birêz Gagik kêm kêm êzdî me yanî ez ez zanim çaxê Ermenistanê tim gundê êzdiya cuda bûye û gundê Kurdên me misilman cuda bûne. Yanî Masîsê çiqas ez zanim Masîsê Kurdê me yî misilman Masîsê diman jiyana xwe li vir didomandin. Lê te hêja gotina xwe de got çaxê malbeta we bi nav Kurdê Kurdê misilmana de yanî cîwar bûye. Rast e. Û degme degmen ez mirovan nas dikim xwendina kê yanî ya êzdiya ez êzdiya dibêjim çaxê bi azirî bîye yanî degme yani tê bawer kê ez cara yekemîn dimînim çaxê erê kurdê me yê misilman ez zanim gelek azirî em zanin xwendine mirovê wana jî yanî bakî û wancî hene lê ji kurdê êzîdî degme yanî Yek çaxê ev ziman baş bizanbe dibistana wana xilas ke. Lê pirseke esa çira malbeta wan nav Kurdên misilmana da dima? Tu dikarî evî yanî kîngê kîjan salê hûn derbas bûne û tenê tenê malbeta wan bû yanî temamiya mirovetiya wan wî gundî da bû. Ji welêt wekî em diman em ji Îdirê hatine wextê wekî komkujî bûn. Kalkê min gêlo sê kur sê kurê wî keçeke wî hebîye kurekî wî yek ez nevî wî me navê Hesen bîye. Hesen sertî bû zirve bûne sê kurê wî bûne ji Erez derbasî Ermenistanê dibin de wî çaxê Cumhuriyet Ermenistanê tune bîye binê hukmê Rûsa da bîye. Û kalkê min da digere hinekî tiştekî bîne wekî aboriya xwe bikin gelekî tengasî mezin bûne. Û diçe venagere, danagere paşda. Û kesî nedît. Hate kuştin, şehîd ket, dimîne, ça bû, malbat ava kir, agahî tune ne. Yani cure cure gotin hene lê tiştekî em ê disa konkret tune. Wek em derbas dibin diçine berve Elegezê, berve Kalîninoyê wira hebûne gundê Melegana. Belê Kalîninoyê. Erê. Weke deh 12 sala wira aborî xwe kirine û wira kalkê min dizewice û pîrka min jî sîpkî ye. Wira dizewice û paşê jî wekî îmkan derfetê wan çêdibin lê êl wextê revê de gelek hevin da kiribûn. Îja paşê em xwe xwe ji êla montajiyan e seke hev dibînin merovatiya me hev dîtin îja dageriyên hatine deşta rewanê me digot deşta rewanê. Diga bajarê Yêrêvanê dibêjin me timê rewan digot. Me jî digot rewan erê. Erê baş deşta rewanê em tên apê min rehmetê Rostemê Hesen wextê berî şêr da pîlot dixwend. Û şer dest pê bû danîn Prîzatîl Kalxoz em ê dîrek kolxozê wî çaxê ew gelekî komûnîst bûn pêşdaçûnek pê dihat îja ayne gundê Ecema da gundê Ecem Aziriya jî rayona Zengba Sarê gundê Rençberê wira dibe dîrektor paşê jî fêrmevarî jî bû salên gelek dirêj û wextê Sovyetê wekî kolxoz solxoz bûn û zozanê me jî berva çiyayê ziyaretê bûn. Er berva çiya Axmaxanê bûn warê ziyaretê me jê re digot. Îja wekî her aborî xwe dikirin piranî bi heywan xwe kirinê, lawir xwe dikirin û her biharê diçûn qera paşê warê jêrê digotin jê re paşê diçûne warê jorê. Warê ziyaretê me warê xwe datînin û re ove ove bûn. Ove û zome jê re digotin. Zome jî digotin. Û sekir jî bi taybetî bi Ermenistanê Êzidî me piraniya wan a ber ve gundê çiya ber ve Elegezê bû. Gundê wan hebûn dibistan hebûn bi zimanê me. Wekî dinê jî çi gund Ermeniye hebûn Êzidî me nava Ermeniye de diman. Tenê malbata me em nava Azeriye de mane. Tenê malbata me em bêjin wira du famîlê me bûne Gêloyan em in Têmûriyan jî ew dîsa jî ew jî xizmê me ne. Em jî hin xal xarzî hev jî em kurapê hev in. Du malbatê me ev ne. Weke 40 malê me hebûne wî gundî de. Yon tabi Azeriye problem me tune serkarî gund yan destê me de bû. Erê destê we de bû erê baş lê ez dixwazim hinekî hûn derexa heleqetî xwe û danûstandina xwe tev kurdê me yanî qet çi tê bîra te yanî derexa wan bîranînê te wek zozan e yan derexa wan tişta te çi dikarî bêjî û te hêja te hêja yanî jiyana xwe de got çaxê te bal Evkê Kinyazê Remedî erê te xwendiye te xwe xwe bi şexsî te lê nas kiriye. Yanî eva jî rastî jî şabûneke mezin e canê kêfxweşî ke çaxê merî mirovê êsa re nas e. Yanî jiyana te de dîsa mirovê êsa rastî te hatine yanî navan Kurdê me de yê Masîvê de diman. Yanî wê dema çaxê eva Ev sirgûnkirina wan jî dest pê bû. Yanî eger tiştek tê bîra te derexa van tiştan nekî şiroveke kerema. Belê. Rayona Masîsê Zengîbasarê bi taybetî gundê me kêlekê hebû kendo jê re digotin. Hemî kurmancê me bûn û re egît melim hebû. Derkar me ew serkar bûn. Servan le bû nê cilî bû nêca jorin jêrin cora hemî gunda de hebûn gişk kurmancê me bûn. Ewana piraniya wana ji birûka digotin ji wan re. Û û Celaliya hebûn. Yani li bo çi em bêjin ça Google zû divê nas bike li bo naskirinê em wisa dibêjin. Erê wek bereka em jî hev dipirsin. Erê wek ya zû hev nas bike. Lê Zozanê ziyaretê em cînarê hev bûn. Warê ziyaretê me dihat datinî wira cînarê me ez bêjim kê bûn. Cînarê me êla mendika bûn. Aha Rîza Cangîr Axayê Rehmetî Zilfo ew jî navê me bû. Belê. Dê ove zoma kurmanca pir mezin bû. Û zaroktiya me tev ev derbas bû. Me timê fûzbal dilîst, çavgirtinok dilîst. Em tev ev mezin bûn, ti problem me tune bûn. Û gelek li bo min balkêş bû û ra xemlê wana pir rind bûn. Gişte Temenê 15, 17, 18 sala jortir kurmanciya xwe Cilê cilê wana belê. Erê erê û hemiye kofî bûn kofî xar datînin û gelekî xemlê wan giş pê rabûn. Ez cara yekê ez zarok min çiqa xwe nas dikim ekê hatime nava wê û wê zomê min tirê dawet ew da. Bi taybet ne dawet bû yanî xakirina wan rojane sal bû. Yani erê. Timê xemla xwe kurmancî bûn timê xemla xwe de bûn gelek xweş bû. Cem dihat nava malê wan te zarokê wan mezin bûn. Min xwe xwe nas kir lîçna kilame strana miho digot radyo Êrîvan em gir jî baş zanin. Belê. Navê me bû Fatma Îsa. Erê nas dikir. Erê. Dikarî hinekî şirovekî ye kulfeteka ça bû yanî dikarî hinekî derxwe bêjî tişt. Timê Çi tê bîra te? Erê erê timê timê bi kofî bû xemla wê timê lê bû. Navê keça wî jî Meyrem bû. Cînarê me bûn. Îja wekî dihatin diçûne ser ziyaretê, kileka me ziyaret bû, çiyayê sor bû, ji me jê re ziyaret digot. Aha gir top min zaroka biçûka neviya bigire heya îxtiyara û gidiçine ser ziyaretê. Îja dihatin heke rûdiniştin nava mêrga da. Îja Fatma Îsa û gele stranê xweş min pê wan goyê xwe dibîst pê wan çavê xwe ez didît. Îlay Zozana na şevê Zozana çaxê derê malê rûdiniştin ber çadira kona. Belê belê dengê wan gelekî zelal gelekî zelal bû û weke dengê çiya û çi wekî aboriya xwe ji dikirin em bêjin heywan xwe kirin bû min dît çakî sirsûm dew dikiyan sê pê datînin sê pê bû dew dikiyan ça hasila xwe digirtin hasil digotin toraq bû penêr bû rûnê xwe digirtin ça aboriya xwe dikirin êvarê şeber tot bûn ode hebûn dihatine oda rûdiniştin em jî zarok rûdiniştin çîrok digotin çiqa serhiltiya mala em bêjin miletê me kûraniyê heta em bêjin destanê sa digotin ya Mem û Zîn, Xecê û Siyavend melî çawa ke filîma binêriya yani zaroktiya me sa derbas bû pir xweş bû. Me gelek xweş bû ka ev tişt nemaye zanî ev zarotiya waye û ya me ya xweş nemaye. Lê min dixwest dîsa vê demê yanî helbet Erf edetê me yanî şayê me hene, eydê me hebûn yanî wa jî derbas dikir û kurdê me yê misilman jî derbas dikirin wan şaya. Ev çûyîn hatina wa hebû yanî wa hev pîroz dikir yanî çawa bû ev tişt? Yanî maleke malek di malê tenê di malê êzdiya bûna wana de ne piranî bira hemî Hemî kurmancê me misilman bûn. Kurmancê misilman bûn. Ez nema dibêjim ay ça dihatine qebûlkirin. Em kirîvê hev bûn, teklîfên me pir baş bûn. Teklîfên me pir baş bûn çimkî kultura me, çanda me, hunera me, zimanê me yek e. Yek e. Lê em bêjin dibêjin wekî wextê Sovyetê da em bêjin welatekî ateîst bû ne rast e. Yanî tiştekî hemdî serbest bû. Xrîstiyana eydê xwe dikirin, Êzidî eydê xwe dikirin, Misilmana her kesî eydê xwe dikir. Yanî hastengî pêşa kesî tişt nebûn. Lê çûyîn hatin jî hebû na hem Erê çûyîn hatin jî hebû wekî eydê me dibûn em ê jin rojê me êziya dibûn eyda Xidirnevî dibû me kirîv digotin kirîvê me dihatin malê me timê em bibarek dikirin wisa ji rojiyan eydan dibû em diçûn me ewna bibarek dikirin yani teklîfê min pir baş bû. Lê nika em dev bela bûne zaroktiya xem tev mezin bûn îja sala 85 ez deket me ji Ermenistanê min gelek dixwast yekê me hev bidîta. Gelek wedekî pir dirêj derbas bû lê ewan bîranî ki cem mane. Em bîranînê xweş dimînin gelek baş e. Te got sala 85 de ji Ermenistanê derketî îdî û Û pevgirêdana ne tevê wan tune ne yanî kesekî yanî ji wan hevaltiya û Sala 87 80 û şerê Qarabaxê dest pê kir. Belê. Şerê Qarabaxê dest pê kir. Ez wî çaxê Rûsyayê bûm. Ez ket akademiya kursa yekê bûm û aha hemî tevlî hev bû. Xwe min mekteba Azeriya xilas kiriye gelek hevalê min zarokiya min nav wan de derbas bû. Ewana nika hemî Bakuyê ne. Û wisa jî gelek kurmancê me derketin ber bi Azerbaycan kêm çûn lê piraniya wana ber bi Rûsya çûn û ber bi Kazaxistanê kêmeroyan hebûn çûne ber bi Tacikistan ew Kirgîzyayê kêm lê piraniya wan hatine Rûsya. Ez gelek malbat min nas dikirin Cînarê me bûn yê rayû yê Zengî Basarê bûn hatine Nîjde Bakanskê cura cura gund hebûn berê devê bera reş. Geleka Novorosîsk Anapayê wira cîwar bûbûn. Wisa jî ez çûme Saratovê ji Saratovê jî gelek dîsa çûm wira cîwar bûn û gelek jî kurmancê me Kazastanê ji Uzbekistanê ji Kazastanê hatin Saratovê diman. Saka jî lê mixabin min heya nika kes nedîtiye. Wekî îmkanek esa çêve teklîfê xwe çêkin ez ê pir kêfxweş bim. Gelek baş e erê ca me zarokê me re tu car nayê bîrkirinê. Ev bîranînê zarokê timê dimînin. Çiqas jî te mezin dibî haqa te re şîrin û xweş dibin. Baş e birêz Gagîk lê piştî ji derketinê ji Ermenistanê helbet te gelek. Ger derbas kirine tu gelek geriyayî tu çû Rûsyayê hêja te gilî kir ha çûyî ne ku tenî yanî serbajarê Rûsyayê gelek wê mehelê Rûsyayê jî nehiyê Rûsyayê jî tu geriyayî te gelek milet dîtiye ez zanim çaxê te karekî baş jî dikir hingî alîkariya milet jî gelek kiriye piştre jî niha te hatî Ewropayê helbet jiyan tê guhastinê. Yanî jiyan tê guhastinê û nirxê nirxê jiyanê jî hatine guhastin guhastinê. Yani ez dixwazim bêjim tênistî îzmînî lî serê nirxê jiyanê jî têne guhastinê. Yanî tu xwe xwe bi fikra xwe yanî bi dîtina xwe nêrîna xwe çiqas tu digerî çi maye nav miletê me dayî haqa ser bîranînê xweş te got. Ev ev edetê me, ev dawetê me, ev şayê me, ev şîn û şayê me yanî heta û Rûsyayê tu digerî te qet tiştê wisa divînî yanî kêm bûye yanî zêde bûye yanî bi bi rewşa xwe guhastiye corekî yanî tu derê xwe vî tiştî çi dikarî bêjî zanî jiyan e. Belê guhartinê pir mezin çêbûne. Ez wekî hildin sala 80, 82, 83 weke zarok min 14, 15 sal temamê emrê min bû. Dawetê me dibûn sê roj dihatine kirinê. Berî dawet wekî hazir dikirin. Te min biborîne, ay dawet min biborîne, dawet te xwe xwe kî derê hatiye kirinê? Ermenistanê hanê? Belê Ermenistanê, Ermenistanê. Derek ay daweta te ça hatiye derbas kirin? Daweta min wextekî krîzeke mezin bû, sala nû da bû. Kursa çara min dixwend Akademiya Tîmîryazê li Moskovayê û fîlyala wê Kalubgayê. Wext wî çaxî wextê aha hilweşana Sovyetê bû. Pir zehmetî mezin bûn, lûs tune bûn, weke tarî bû. Belê lê bi qeydê qeydê me dawete derxistin. Berî ku dawet dibû, berî dawetê çiqas zêyê merî hene, me çû zêyê xwe teklîfê mala xwe dikirin. Roja yekê goştî şerjê dikirin, goştî hazir dikirin, def û zurne dihat. Dar dixemlandin. Bi qerarê me Êzidiya dara miraza dar dite xemlandinê. Roja duda xwendî top dibin yani hemû mêvana re me digot xwendî, xwendî top dibin. Erê î çi mêvanekî dihatin pê def û zurne pêşê re diçûn. Pêşê re diçûn teklîf dikirin niga gele mixabin gele şaya da xwedî şayê qe nizanim mêvanê kê hat kê kê hat kê çû ez rexne nakim kesî yanê bi bor gorî dîtina xwe ez dibêjim. Lê berî hingê Biborîne ez ê biborîne biborîne ez ê ez ê bêjim rastî ev hefte çûyî yanî şemî ez jî çûme şayîkî çûme dawetekî yanî niha tu zanî bi xwarin vexwarinê tu kesekî nikarî nehek bikî têr û tijî ye dinya û û cihal jî pir bûn direqisîn lê zanî Gelek dilê min êşiya, gelek dilê min êşiya wekî min dît qe qedir hirmet nemabû. Qedir û siyanet nemabû. Mêvan dihatin yek ber bi mêvana nedihat, nedigot hûn xêr hatine yan jî yanî ev ev tişt nemabû. Û eva rastî jî rastî jî eva kêmasîke mezin e. Te hêja te hêja gotinê xwe de jî got wekî rastî nemaye, ev tişt nemaye. Hevala Leyla, çimkî em piraniya miletê me navdeşta deşta rewanê diman. Û wira em bêjin hîrarxî hebû, hîrarxî nava civaka me de hebû. Û şertê herî mezin merî kultura xwe, çand û hunera xwe xwe ke bi destê xwe de zimanê me ye. Belê. Em hemberî tu zimana nînin, ez xwe xwe şeş zimana xeber didim, zanim baş. Ew zimanek ez temiz zanim. Lê zimanê biyanî merî be'el me pir baş e. Lê gotî merî zimanê xwe bîr neke. Û gelek bi çûn hatinê danûstendina ye. Eva çi pêş da tê? Ji wî tiştî pêş da tê wekî kultura xwe, urf û edetê xwe bîr dikin. Mixabin gelek difikirin wekî em kultura xwe, urf û edetê xwe, cilê xwe xwe nakin, wextan em modern Ewropî ne. Şaşikê mezin e. Hemû milet bi urf û edetê xwe tê naskirinê, bi kultura xwe tê naskirinê. A perwerda milet bi kultura wî tê naskirinê, bi jiyana xwe de. Û ez ewî jî dikarim bêjim wekî her miletek dîsa bi înteligensiya xwe tê naskirinê, înteligensiya rûyê milet e, sifetê milet e. Û her şayê me wekî dibûn eseyî salxî dihate vexwarinê salxê înteligensiya miletiyê me. Û rêzeke mezin hebû xwendevana re. Lê niga gelek materyalê dinêrin tişta. Tiştê materyalê dinêrin. Lê wî çaxî gelekî bi ruh e. Bi zanebûnê dinêriyan. Sewre jî hat niga binê tevî gelekî mezin dane, binê zextê mezin dane ber ku. Yani qedir hebû mê te hêja dawa di dest pê kir. Çaxê mêvan dihatin na yanî xayê malê ber bi wan diçû qebûl dikir yanî hurmet dida wana yanî ev tişt nemaye nemaye. Esa bû hevala Leyla. Yani ne xandî bû zanî biborîne ev xwayê mirî dibek ne xandî bû jî ne înstîtût xilas kiribû ne tiştek lê eva rihê wana de hebû. Eva na wana de hebû. Kultur çanda xwe em pê çanda xwe em dijiyan. Pê kultura xwe em dijiyan. Binê em mala her êzdiyekî diçî xwedanê malê heye stêrtê avakirinê. Stêr çi ye? Stêr xwedanê malê nivînê mêvanan e. Mêvan nava kultura me de, nava miletê me de mêvan pîroz e. Li bo wira jî ça xwendî ça zane dihate gotinê pê def û zirûn pêşe diçûn, teklîfê mala xwe dikirin, cê şayî dikirin. Û êvarê cînara dihat gazî mêvana dikirin dibirine malê xwe. Dîsa jî teqe rast dikirin, nan û av, qedir hurmet û sivetirê jî wekî dewa dest pê dikir wekî herin bûkê bînin. Dewa dest pê dikir dîsa ji def û zirne diçû mala digeriya diçû pey mêvana mêvan danîn. Xwe xwe nedatin. Diçû mêvan danîn. Diçûn pey mêvan. Geceke min jî danîn. Ew weke senaryoyê bû. Bi hezaran sala sabê nava me de ew ne ew tişta şixula rojekê bû. Ew parçê jiyana me bû. Îja mêvanekî hemî dihatin, ez ser temedanê texte serê texte rûdinişt, gişka dengê hev dibîst. Ew weke parlamentokê bû, weke civakekê. Parlamentoyê gelekî danistan da da çêkirinê, sava kulturê dihate xeberdanê, sava tarîxê dihate xeberdanê, sava çand û huner, teklîfê miletî hemî. Ew weke meclîsekî bû ew dawetana. Weke meclîsekî bû. Û tu wexta em bêjin mêvan bê xwediyê şayiyê nediçin gotî bihatana îzna xwe bixwestana. Xweyê şayê dikare bû de na ez îna de name te. Tu îro ji mêvanê min du sibê ji mêvanê min du sal ji mêvanê min. Yanî weke dilê hev rê diçûn. Û yanî bi hurmeteke mezin nîşanê hev dikirin. Û me jî zarokiya xwe me dît em tiştine ji wan tiştine elimîn. Eva sala 85 ez ji Ermenistanê derketime. Wira rehmet kal û bavê min, pîrka min, bira dayika min, wira hetkirîne birayê min. Û geleka me zida hev nedîtibû wana tirê me ziman bîr kiriye. Dê em zimanê xwe îsa me tine bîr bikin. Eger zimanê xwe bîr bikin em ê xwe bîr bikin. Belê, êsa ye. Ê niha te ha xwe te ji got, ê niha tu çaxê hatî Rûsyayê, te Rûsyayê te çi dît? Û çi divînî heta niha roja îro û Ewropayê jî? Rûsyayê min eskerîya xwe xilas kir wextê Sovyetê du sala gotî min eser eskerîya xwe xilas kir li Komî Pêçorayê min xilas kir gura gelek sal e. Piştî eskerîya xwe min dawî kir ez hatim qebûlê Akademiya Moskvayê bûm. Çanda Rûsî çandeke cuda ye. Kultura wê cuda ye. Ne weke Rojhilata Navîn e. Ya me jin em wekî diman cînarê me vê dawiyê Asya navîn hatin Tirk hatin. Tirk berê ne wira bûn. Em wekî din Mezopotamya Anadoliye cînarê me kê bûn? Asûrî Siryanê bûne, Ermenî bûne. Em wana paşê hatin. Van dawiya. Û nav Azeriya jî em dibin Azerî em em xwe zanin ewana jî arî ne. Wana zimanê xwe inda kir bi zimanê Azeriya qise dikin. Ew jî weke zimanê Tirkî ye. Lê cudatiya wê pir e gelek. Gelek pir e. Û fikrê me çi bû? Me got em xwenda xwe xilas bikin û bên Ermenistanê ser qulixê baş em îşê xwe pêş de bibin û wekî Sovyet li ber şiya dî ev şerê Karabaxê ji bû dî mumkun nîbû ber ku ez zimanê Ermenî ez baş zanim lê nivîsa xwendinê nizanim xwendim zimanê Ermenî tune. Ez zanim zimanê Azeriya pir baş, zimanê Almana, nivîsa xwendin, zimanê Rûsî. Tirkî lê Ermenî ez nivîserxaneyê nizanim. Lê û li Rûsyayê wira jî rêxistinê min hebûn. Girêdayê Kurdistanê bûn em. Min Yaşar Kaya rehmetî pir baş nas dikir. Wira asosiyasya hebû. Asosiyasya Yekîtiyê Xwendevanê Kurdistanê li Sovyetê. Ez xwe endamê ewê asosyasiyayê bûm. Me gelek kar û xebat dikir. Hevalên me hebûn Tariyêl Moskvayê. Tariyêl Biroyanî. Di bira bûn. Rêzo Tariyêl Biroyan e. Erê Rêzo Tariyêl me her zeh baş nas kir. Gazeta ew derdikir. Der Urus dibêjin gazet. Ya me rojname. Rojname bi zimanê Rûsî Golos Kurdov. Golos Kurdov derdikir me ew bela dikir. Newrozê xwe me ava dikirin. Issa teklîfê me gelek hebûn tev miletê me. Carê yekê em ji îmkanê me çêbûn wekî tev milet me teklîfê me çêbûn. Tevî welêt em dikarin bêjin. Lê wextê Sovyetê tenê radyo Yêrîvanê bû. Yani teklîfê tune bû û carê wekî ez xwendevan bûm. Gelek xwendevanê me hebûn ji Sûriyê me hev nas kir. Sûriye ji bajarê Qamişlokê bûn piraniya min a. Ji Silêmaniyê hebûn. Erê dihatin xwendkar dihatin hingî Sovyetê. Lê ji Tirkiyeyê tune bûn. Ji Tirkiyeyê tune bûn. Tirkiyeyê tune bûn na hingî. Na kes xizmet. Belê. Wisa kir me karê xewata xwe dikir. Yani Eva karê eva karê civakî we dikir eva tevî karê civakî dibûy. Ez dixwazim tu bêjî yanî şîn û şayê me Me yanî yê milet Rûsyayê ça dihate derbaskirinê û yanî hemberî hemberî berê bîranîna zarotiya xwe bikî û niha te çi çavê xwe dît û tu niha jî Almanyayê rûdinî Almanyayê ev tişt ça çi maye û çi çi maye yanî ji wê erf û edetê me çi maye û çi xweşa te tê û te çi bixwesta çaxê yanî dîsa carekî jiyaneke nû bistanda ev erf û adetê me. Erê min nika wekî sal din wekî cemaeta me mîgrasya kir hate Rûsyayê ji Ermenistanê ji Kurdistanê yanî em ji Sovyeta berê em hemî jî serxetê ne ji Vanê bigre heyê Ardaxanê Qersê Mûşê esrê me em yê wir in. Erê. Li Rûsyayê piraniya miletê me dimîne Krasnodarê, Stavropolskê Krayê dimîne, Nîjnî Novgorodê, Yaroslavlê. Yani merovên xwe xwe gelek hene ji Kaliningradê bigre heya Kamçatkayê, Vladivostokê bigre heta Bela Reş. Hemû deverê merovên me xwe xwe ne hemî. Ez saxa rast ez 26 sala dimînim Almanyayê, ez hin jî hewlatê Rûsyayê me. Ber ku bi vîze ez timê dikarim bêm herim. Yani teklîfê min gelek merivatiya min hemî Rûsyayê ne. Ukrayna ji gelek malbatê me hene, cihekî din şer dibe, berê şer bisene û pir baş be. Disa ji Ermenistanê, disa ji Gurcistanê. Şayê me disa jî pê wan urf edetan têne kirinê, lê sê rojan nikarin bikin, ber ku bi erdnîgariyê, geografî. Geografî sane berî hingî deşta rewanê bûn. Dibûn û malê hev de ji diman îmkan derfet ji rek baş xebûn. Ca nika rojekê dive, rojekê gelek hatiye gihastinê. Wekî xwendîtin cimet kêm hev dîne, dengê muzîkayê pir bilind e û gelek jî dengbêjê me ji welêt tên, ji Kurdistanê tên. Hema teklîfê me çêbûne, hurmetê me gişta re ne. Ista ji nav me xewa de ji gelek dengbêjê baş pêş de hatine. Û gelek mixabin gelek reqasê me xweş hebûn. Kîjan niha nayne. Govend koçerî maye. Ten belê. Mixabin mixabin he gelek. Belê ez çima Nîjnî Novgorodê ez wekî zarok bûm zarokiya min dabûm. Rahmetî bavê min doktor bû. Rahmetî be. Doktor bû em wekî berî biçana dawetek dest pê dikir wî çaxê def û zurne bû. Îja nika sa orkestra çi bêj derketiye. Tenê def û zurne bû dengê zurne pir xweş bû. Îja min digot dikeme govende bilîz me dikene govende reqas dike dewî çaxî reqasa me hoynarê hebû, delê hebû, vêrvêrî hebû. Sêpî hebû, sêpî hebû, ew ew yani gelek hebû. Cure cure reqas. Û zaroktiya xwe de çiqa xwe nas dikim ama reqasa ez gişkî baş zanim. Gişt baş zanim. Heyfê inda inda dibe her tişt inda bê na. Erê. Ez kirî ji wekî em ji xwedê şayan ne de kê jiyan heye wira mirin jî heye. Mirin ew wekî tunebûn e. Lê eva jiyana me sane. Û ser şîna Rûsya ez gelek çûme mezelê me başqe ne. Em ji yalê. Me Êzidî ra çi cure? Em wekî dibêjin Êzidî, Êzidî ne ku tenê ewa em bijin bawerî ke. Wekî din dîn. Dîn yan ev gotinek erebî ye, yan baweriya me ye. Wê de kultura me ye. Sînteza kultura me ye, çanda me ye, hunera me ye, jiyana me ye. Parastina zimanê me ye, parastina kultura me ye. Eva giş sîmbozeke mezin wekî ewa ser baweriya me Êzîdiya ye. Yani qewlê me ji hemû tiştî bi zimanê me têne gotinê. Yani Kurdistan pir rengîn e. Rêza me gişta re heye. Yekî jî Êzidîtî mîsyonera tu wexta mijûl nabe. Tu wext nabêje were filan kes were ser dînê min ya jî bi zorê na. Dê ji dê bava hata dinê esa kirê Êzidî ne. Dînekî em bêjin baweriyeke gelekî edl e. Aştîxwaz e. Belê. Tu wextê êrîş nebire ser kesî. Lê mixabin nava ew geografyayê de ji ji Aravîskî Pol Ostra Urs dibêjin, em ê jin Help Insel Nemiz dibêjin, ji wira Ereb ekspansiyona çêbû, İslametî hat, gelekê zehmetê mezin çêkirî yanî geografya ew gihastin, temî etnos hate gihastin, gelek yanî hemberî me gelek tiştê nebaş hatine kirinê. Lê me em timê îdentîfikasya me îdentîşnista me timê miletê me ve girêdaye, zimanê me ve girêdaye, kultura me, çand û hunera me, rengê me ya çand got heft renga, kincê me kurmancî ay ewa tiştekî pir xweş e, ewa jiyana me ye, ewa em. Lê mixabin bere bere betreng dibe ev jiyana me hindik hindik betreng dibe. Yani mixabin mixabin birêz Gagî te hêja got çaxê gotinê xwe de te anî ziman wekî Kinyaz Mîrzoyê akademîkum akademîkusê me yê nemir yani dekanê înstîtût ev ke bû înstîtûta pedagogî bû na te nexwendiye vî înstîtûtê de te xwendiye ya nexwendiye? Zan ez carekê min çend nas kir, ez zarok bûm. Erê, eva bîranînê xwe bêje dereqa birêz Kinyaz. Warê ziyaretê bûn, ewa navana ji hemî bi zimanê navê Tirkî Azerî datine gotinê. Besa xeberê digotin Ûş Tepe, Nal Tepe, Kevser Dağı, Mexmer Bulaq, Kor Bulaq, hemî ew hûcrê datine gotinê hemî. Wisa ji navê wan gundan girt ew zimana bûn. Cêwarê min ziyaretê me datinê wir hebû Mexmer Bulaq û Çilkanî hebû. Çilkanî û Mexmer Bulaq. Ez zarok bûm havîn em çûne Zozana Barka temenê min dehe salî bû 11 salî bû. Em hatin ser Mexmer Bulaq cara yekê min çaxê heval Kinyaz dît. Erê, dew zam û çayja me got Êzdiyê me hemî zimanê diçûne mekteba egremeniya ya min ecemî xeber da xwe min çop Êzdî min got erê kişan kişan gundî min got reşberî me. Ez nema dibêjim menekî ev Êzdî. Erê. Got tu xwendina xwe xilas ke ez ê te te heldim pedagojî înstîtûta pedagogî pedagojî înstîtûta eceman digot Azeriya li ew ê Yêrîvanê. Wisa jî ez masa serî fikrî bûm, îja sawira jî em bêjin tarîxa Azeriya, edebiyata wan a müntehebat, edebiyat müntehebat digotin. Ez wan tişta baş elimîm. Hema ser tişta serê bû Kinyaz heval Kinyaz merovek pir mezin e û li boy min cem bû mînakeke mezin. Wisa jî min Çerkezê Reşê Rehmetî baş nas kir. Çerkezê Reşê Rehmetî kar û xebatê we pir gelek giranbaha hebûn. Rastî mixabin gelek zû her dijî gelek zû çûne ser dilovaniya xwe mixabin. Me baş nas dikir, rehmetê bavê min jî Kinyaz baş nas dikir. Dihatine mêvanê me, em çûne mêvanê wana. Esa ew cînartiya me çi hebû ez zarok bûm yanî teklîfê min pir baş bûn. Lê gelek xwendevanê me wekî xilas dikirin diçûne Bakuyê û re diman. Yan jî Nexçivanê diçûn. Û piraniya wan jî fikra em bêjin diçûne ber bi Kazakistanê. Û fikra min jî hebû ber ku zimanê Azerî gelek teng bû. Teng bû. Min got ez ê herim Rûsî xilas bikim. Ê mala xwe de me zimanê dayikê qise dikir, heya şêmîkê bû. Şêmîkê heya Astanovka ew riz dibêjin, heft tiştê dibêjin, zimanê me kurmancî çavê ziman. Cê sekinandinê. Heta wira jî zimanê Azerbaycanê bû. Aha. Ecem zimanê ecemî. Heta wira bû. Wira jî heya aeroportê Flughafen. Heta wira jî zimanê Ermeniya bû. Sikê yan pê sê ziman ez mezin bûm. Lê xaxa mal da lê mixal mal da dê bavê te jî Azerî zanibûn anê na. Anê tenê zarok diçûne dibistanê yani. Na na hemî zan bû. Hemî em wî gundî de diman hemî Azerî bûn. Dewatê an dibû gazê me gişta gund git top dibû. Yani problem me tune em baş dijan tevî bû. Problem tune bû. Erê yanê tevî Azeriya û Azerî diaxivî helbet wisa bû. Lê bi texmîna min tevî Kurda timê jî em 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 Kurdî em diaxivîn. Ne wisa bû. Na na tev Kurda me zimanê xwe xeber de. Azeriya wira ça digot me ra. Me ra digotin Kürtler, Ermenî Kürtleri. Ez zam ew navê Ermenî û ona kova danî tev dikir. Kürtler yani wekî zam kişan Müslüman kişan Êzidiye digotin Ecemî Kürtleri yan jî wî cureyê hev dikirin. Cuda dît wextê. Diyana erê erê. Ez Erê em hinek gelek Azerî jî zimanê Kurmancî zanbûn. Me re hewa dikin zarokê wan teme derbas bû wana jî zimanê me zanbû me jî zimanê wan zanbû. Esane zarok tewê mezin dibin yani esane zû zimana hildidin. Esane. Esa gor rojî me dibûn eydê me Êzidiya dibûn rojî me. Azerî xwe dihatin eydê me dibarek dikirin. Şayê me dihatin em çûne şayê wana. Yani teklîf me me pir pirsa dîn pirsa dînî tiştê sa tune bû bira. Berê ev tişt tune bû. Erê gi serbest bû. Gi serbest bû. Xwişka Leyla. Baş e warê em hinek peyema bixwînin, hinek peyem şandine, em peyema bixwînin pişt re em ê dîsa dirêj kin hevdana xwe. Devrî Serhedî dinivîse rêjme dise bira carekî jî bi dil û can bêje em yek in. Ne ku zimanê me, evîn û edetên me yek in, em yek in. Em kokek in, em miletek in, Kurda de dîn zafî ne, zafî ne, zafî ne deng. Ew kek Devrî dibêje. Yani gotinê xwe de dibêje em yek in yanê em yek in ne ku. Erê hürmeteke min mezin hozin dewreş re heye. Ev wekî zanî heval Leyla piranî ew sîmbiyoz e ew hebûna me ye. Yani ez ev 26 salê ez Almanya dimînim Almanya. Hene Katolik hene evangelîst. Başê zarê baş cuda ne. Al û zewacan jî gelek başqa ye. Mezelê wan başqa ne girt. Lê netewe. Dêrê wana jî başqa ne erê. Erê. Wisa ji miletê me jî netewe yanî gelekî fire ye. Ya lê dînî da bigre ya lê diyalekta da bigre diyalektê me pir in. Esa ji Almanya jî pir in diyalekt. Yani eva gişk eva gişk ava dike netewa me. Netewa me. Rast e. Belê em yek in. Em yek in haqasî gotin. Bi reng rengî ne. Hemû rengê me ne. Erê haqasî em gotin de me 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 vî tiştî dibêjin û yanî Ew normal e. Rast e. Şiroveke baş e erê rast e. Rehan Bakoyan dinivîse êvar baş Leyla xwişk spas gelek xwişk Rehan helbestana me ye hêja Henara Tezîn dinivîse silam xanim Leyla Qedirgiran û esa jî mêvanê mêvanê te re spas gelek silav te dikin birêz Gago erê. Kaniya sa dinivîsin tu rêzdarî kekê min tu rêzdarî kekê min spas gelekî te re dinivîsin dîsa Mehmet Çekme dinivîse silav û rêz bo wê xwişka Leylê û mêvanê te re veşan xweş. Gelek gelek spas Temaşevanê me yê gelek aktîv he, gelek e, gelek gelek spas her bernameyê yanî tevî her bernameyekê dibe û dinivîse. Mesûd Birûkî eva jî gotinvanê me yê nû ye, êvar baş, xêr hatî mêvanê xêrhatina mêvanê me dikin. Birêz ke gotin jî dikarî cewaba wana bidî nema xêrhatina te dixwaze yanî ne Murad te re herê dinivîse. Dîsa dervê seredî dinivîse xêrhatina kek Gagîk û serketin ji bo Leyla Xan û bername Kevneşopên me. Gelek gelek spas mamosta gelek gelek spas. Hacî Ataman dinivîse êvar baş silav û rêz mamosta Leylê. Spas kek Hacî. Samiye Suzan Solmaz dinivîse silav û rêz silav û rêzê me ji te re jî heye xwişka Samiye. Brahîm Qasim dinivîse gelek silav ji bo wa îro gelek gelek silav e dişîne lê pirsê wana tune ne. Êrîkayê Beyan dinivîse serketin xanim Leylê û mêvanê te re. Wa re jî serketinê dixwazim. Spas hûn tevî bernama me dibin. Gavin Welatê dîsa dinivîse şeva xweş geş be silav û rêz wa re temaşevanê hêja şevbaş gele miletê Kurda bindest sê milet. Pênc dewlet e erê perçe bûne em lê sana te jî ev tişt got. Mîr Bedirxan Cudî dinivîse êvar baş. Heval êvara baş jî bira xêr û xweşî be. Elî Osman Yildirim dinivîse veşan baş silav û rêz bo mêvana ezîz û temaşe temaşevan Spas gelek mêvanê me re em gerke heger hinekî bernama me parve par bikin wê gelek gelek baş be. Hena Tajdîn dîsa helbestana me dinivîse belê em hesreta rojên biherî ne. Mixabin her tişt hatiye inda kirinê. Rast dinivîse. Em rastî mihtacê van rojê ne. Di binê re ez te çaxê hêja Ehmed Demîr dinivîse bername we bi xêr be êvar baş spas gelek keko. Kek Ahmet, va xwe Kinyazê Îbrahîm Mîrzo dinivîse êvar baş xwişka me le delal. Spas gelek ay wezîr Kinyaz Mîrzo eva eva kurê erê Kinyazî Îbragîmovîç e dinivîse silav û rêz hûn bi xêr hatine xwişka Leyla. Silavê te jî pê re hatine spas gelek. Dîsa wezîrê me dinivîse bi xêr hatî mêvanê me yê hêja. Te re dinivîse bi xêr hatî erê spas gelek e. Gurses Gurses Gursuz dinivîse silav û rêz. Spas gelekî bo hemiya ez gelek spasdar im kê ev peyam şandine kê gudariya me dike me temaşe dike lê ti rastî jî birêz gelek ay te hêja dereqa bîranîna xwe digot te bidîta yanî bi Riyê te, çavê te yanî yanî bi isa bi hesret bi bi şabûn tijî dibûn yanî rastî jî em hesreta wan rojan in û gelek dilê me re dêşe çaxê gelek tişt têne indakirin gelek tişt hatiye guhastinê. Sûrên Mîrzoyê û Dirmîse êvar baş xwişka Leylê mêvanê wa li Almanyayê ku dijî? Kölnê. Mêvanê me ji Bajarê Kölnê. Bajarê Kölnê ye. Xaxa jî ji Almanyayê ye. Ev jî helbestvanê me ev ki nav û deng e. Ev jî Almanyayê dijî. Helbet jê re hewaz bi tu kî derê dijî nema dipirse ev ki. Bê tiştekî dîsa hese. Hêja te got çaxê berê berê her şayîkî yanî ne ku tenê şayîkî bû cîkî çaxê berê dibûn timê qedirê întîlîgênsa me qedirê rewşenbîrê me gelek bû ne û salxî jî vedixwarin navê wana jî didan carina navê hemiya jî didan çaxê milet bê naske ji wana û rastî jî hingê vê demê re qedirê wana pir bû û wana jî karekî mezin dikir. Isa jî xwende kar te anî ziman ev tişt. Lê ez pirseke min isa heye. Berê te isa bû. Lê niha întîlîgênsiya me ev rola xwe dilîze. Çaxê ev qedir û hurmet kêm bûye. Bi fikra te întîlîgênsiya me niha rola xwe dilîze? Yanî milet dikare beroke milet dikare peyê xwe bibe yanî ev êş û azara milet tîne yanî ziman û eşkere dike yanî tu dereqa wê tiştî çi dikarî bêjî? Hevala Leyla em dikarin hemû tiştî rexne kin kêmasiya. Berî hemû tiştî gotî her kes hindava xwe de hereket bike. Evan hereketana şertê here muhîm wekî teklîfê xwe em çêkin. Wekî inteligensiya teklîfê xwe nêzîk çêke, wî çax em dikarin serkevin. Tiştê gelek baş bikin. Tevî kê çêke têkîlê xwe? Inteligensiya tev hevdu û teklîfa çêkin. Ji diaspora de ez Almanya dimînim, ez Almanya dimînim. Û temameya Ewropayê gelek îmkan derfetê pir baş hene. Teklîfê xwe çêkin, gelek projekte me dikare tevayî çêke, çimkî konstitûsya avan welatana çi heqa bê jî dide. Tenê şertekî herî yekemîn muhîm ew e wekî sava xwekirina çanda me, kultura me, hunera me, muzîka me, îdentîteya me em têne bêne naskirinê, ewa xwe rêxistin me gerî dike. Xwe rêxistin bi yalê kulturê bigre, yalê polîtîkê bigre. Ez min ez Köln dimînim, Kölnê mala Êzidiyê heye. Ji hevkariya me giş tevayî ye. Weke 1600 malê Êzidî hene. Û wisa ji Kolnê derdorê wê wekî Serhadbî, Düsseldorf, Bonn, Hemîrdî weke 300 hezar Kurdê me dijîn. Em pir kêfxweş dibin. Wekî wekî mîtîng çêdibin, em giş tev li hev dibin. Bi alê me, bi rengê me, bi cura cura diyalektê me. Em çi cure dikarin xwe bikin? Heq dide Sê şagirta jortir ders heq dide. Bonê înstîtûsyona kurdî heye. Li Kolnê heye. Yani wekî em zarokê xwe neviyê xwe perwerde bikin zimanê xwe paşeroja me heye. Wekî zarokê me nika mezin dibin evê Almanyayê tenê zimanê Alman zanin, zimanê dayikê nizanin. Yani şert û mercê herî mezin girs tê avakirin ser ziman. Frans yê Fransayê Fransî xeber din, yê Almanê Almanî, yê Belçîka Belçîkî teklîfê me xerab dibin. Bisa lê te got ha xas sed nizam çiqas sed çiqas sazî hene komele hene erê ay tenê Erê gele sazî komele ê çi dikin ev komele çi dikin yanî dersê ziman nadin yanî yanî çi dikin çaxê ev zimanê me ev çanda me yanî bê xaykirin. Erê dersê ziman didin eva koronavirus dest pê kir eva nika hemî ha sekinîne cê reqasê hene cê zanîngeh hene li bo zimanê me pêşda çûyînê em gel mînak em dikarin bigirin ji Tirka em dikarin bigirin ji İtalyan em diaspora İtalyan hene biborîne ez çi dixwazim bêjim erê hene vekirine lê milet diçe Ay tixaxa tix ay ay evî bêje yanî problem çare heye gerekî bê kirin yanî te te wan kêmasiya bêje yanî me re lazim e yanî erê hene vekirine hene lê milet diçe gelekê me ew problem dibin dê bav dê bav zarokê xwe dibin dibine dibistanê. Vira sîstemeke ava kir ye evê Ewropayê. Yalikî va kultura çanda huner ya Ewropiya gelekî tesîreke mezin ser zarokê me çêdike. Ber bi helandinê dibe, asimilet dibin. Belê, ez razî me wê. Em jî gotî biparêzin, em jî gotî isa ava bikin, wekî zarok bixwazin. Bi zorê tişt nabin. Li bo wira jî gerek yekîtiya întelîgensiya me, xwendevanên me, hemî sazî yekîtiya xwe aha gelekî nêzîk çêkin wekî em karibin xwe biparêzin. Pêş de bibin. Wekî ça ûris dibin privîkatilîng wekî çêbe. Yana sakirî wextekî kin da girt dihele ber bi xilasbûnê diçe. Erê yanî yanî problem jî ev e. Belê belê problema gelek ziman tê bîrkirinê e ziman tê îndakirin yanî Hin yalê dînî de tehlûke ye, hin yalê kulturê de çand û huner û ziman û reqas hemû tişt ber bi helandinê diçe. Asîmile dibe. Çimkî çi şert û mert bê jî Ewropî dine pêşa zaroka. Divê zû berbangê zarok radibin çine başê zaroka zimanê Almanî ye. Medya Almanî ye. Derve Almanî ye. Kûçê de Almanî ye. Lê welê te em zarok em tev mezin bûn. Yani zarok ez zarok hez dida xeberdana me. Lê dê baw nikarin zêde tesîr mezin çêkin. Li bo wira jî rêxistin lazim e. Rêxistin ava bikin. Ê bi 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 fikra te bi fikra te rêxistinê me dikarin Rêxistinê me hene lê sist in. Dikarin dikarin pêşiya vî asîmîlasyonê bigirin erê pêşiya endabûna ziman bigirin erê bi rêxistin. Wekî merî sal de binere vira diasporê İtalyan. Yani na yani malbetê de gerekî ziman nexwe kirinê yani. Na na malbetê çi bike? Malbet tê xwenkirin malbet nava zehmetî de ye. Gelek zarok ji hev didin. Gelek wekî em bêjin temenê wan 10 salî 15 salî ne. Wekî teklîf sazin çi dibin kê wekî dişine dezgehê me hene jî. Ji kulturê me hene. Kê çûyîn hatine wan pirin ewana zimanê xwe baş zanin. Kê wekî nas çinayê zimanê xwe gelek ev dikin bîr dikin. Ê wekî zimanê xwe bîr kir jî menî kultura xwe nikare bêje. Ez xwe xwe çi kultur im. Asimîlat. Ziman sertaca her tiştî ye herê rast e. Yani e lê yani min dixwast fikra te pê bihese yani ça bê xwaykirin. Bi gotina te gerekê Gelek teklîfê xwe gelek gelek nêzîk xwe dikin. Danistantin pir hevin, çûn hatin heve. Binê bira Sûrên Mîrzoyê dinivîse ca xwişka Leylê kerema xwe mêvanê xwe bipirske pirska ala miletê me çi rengî ye. Ez nizanim ewa ne tevî heqa me ne vê heqa me ne girtiye lê Cuda cuda ye. Ewa pirse. Em dibêjin yanî kesk û zer û sor jî ala me ye. Ev tiştekî polîtîk e. Em evê Almanya hildin ne ser împeryayan çêbûne. Sala 1867 ne dibêjin Erste Reich 1871 Zweite Reich rengan cuda cuda bûne. Ca niga jî em dinêrin bayraqa Almanya niga çi cûreyî ye. Êsta jî ya Rûsa em hildin. Berî wextê Sovyetê rengek bû. Berî Sovyetê rengek bû niga jî rengek e. Yanî nava em bêjin Kurdistana Bakur ez çûme ya Başûr. Ez çûme bajarê Hewlêrê ez geriyam. Çûme Şengalê berî şer. Sala berî pênc sal pêş de. Ez çûme Lalişa Nûranî geriyam hemî. Murad ez pir kêfxweş bûm. Rengê bayraqê qebûl dikin ser çavê me ser serê me û tê de teve wisa qebûl dikin. Kurdê me Bakur jî ez çûme Diyarbekirê jî. Wira kesk û zer û sor e. Em ê hene dînê dibêjin spî û sor e. Yani evna ne problem. Her millet nika zanî çi hevala Leyla heye ilmê etnologî etnos ça miletê naskirinê û teologî yalê dînî de têne naskirinê. Miletê bindest wekî welatan tune nava zehmetî mezin de ne. Wekî em ez bi huquqî huquqî çi pas destê kê de ew ew milet e. Aha niga birakî min bêj Rusyayê pasa Rusiye Alman negot ten Alman internasyonal got hat Samuel aeroportê peye bû Flughafen. Pas nere aha divê te Rusî. Êdî milet nayê naskirin. Kê destê kê de pasa Almanya divê tu pasî. Destê kê de Almanya, destê kê de pasa Fransiya divê tu Fransizî. Ne çi qa milet bi cuda ne. Em jî huquqî heye, em jî mecnûna pirava şewriz dibêjin. Her etnos heye. Niga em parçe parçe bûne Îranî ne, pasê Îranî ne, pasê Iraqê ne, Sûriyê ne, Tirkiye, Rusya, Gurcistan, Ermenistan û cureyê. Yani sava alê Pas pas rengê pîroz ekê hene em ji dînê me miletê me de rengê pîroz ewna axir al qebûl dikin. Mîna kesa gelek hene. Pas pas in lê milet dîsa milet dibîne. Eger em tenê pasa bibînin esana tu gerekê wek milet çi Mijdon pirra em sed kirin bêjin. Lê dîsa jî zimanê me, çanda me, hunerê me, kultura me eva yan em realîtê din. Li bore jî xwe biparêzin. Hevala Leyla biborî ne gelekî. Binêre min hêja çi dixwaz bigota. Dîsa jî ev Ewropî ne. Ew Xrîstiyanan ser meselekî ne. Ev ê Almanyayê de diaspora Grêka başqe heye. Giz zimanê xwe zanin, xwendina xwe zanin, xwe diparêzin. Esa İtalyan, esa İspanyol, esa jî Belçîka. Türk xwe diparêzin. Kê wekî xwe rêxistin dike, merî dikare ji hev mînaka hilde. Yan jî Yehûdiya min Cihûda. Cihûd 600 sala Almanya de evî nava kultura moderna wana xwe parast. Çimkî rêxistin, teklîf, çûyîn hatin, danûstendin. Aha, bi fikra te yani em wek yani em wek milet erê ku çaxê çand û kultura û zimanê xwe xwe kin em gerekê bi rêxistin yani rêxistine çêkin û bi rêxistine erê rêxistin dikare van tişta biparêze her tiştî. Belê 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 belê. Ev yani tu bi tu bi vî rê dibînî erê xwekirina û parastina. Belê belê em dikarin mînaka hildin mînaka ji dûya hildin. Em dikarin mînaka ji cure cure netewe hildin. Yan jî em xwe hildin em binêre çi cureyê bû çi problema me hebû. Ermenistan û Azerbaycan. Ermenistanê em 30,000 bûn. 30,000. Me çand û huner kultura xwe me xwe giş xwe kir û gelek pêş da bir bi danistandina. Li Azerbaycan hindê li Azerbaycan bi milyona Kurdê me hemî heliyan xwe neparastin. Yani bi zimanê bi navê dînî heliyan çûn hemî. Min gelek dîtine li Moskovayê hemû deveran dibêje em Kurd in lê ziman nizanin. Lê hemû da dikin. Hemû tiştî. Em malbata Elîf em wan Kurd in. Em Celaliyan e. Em gizanin. Yani dîrokan em dixwînin. Emer Sadoyan dinivîse êvara wa xêr xwişka Leylê silavên min te û mêvanê te Gagîk Gagîkê bira re spas gelek birê Emer gelek gelek silavên me jî we re hene hêja bînbaşî axê jî dinivîsê ala welat heye ala welat heye dipirse. Ez Leyla Xan xêr hatina Gagî Galoyan di kamerê ala welat heye divê yanî yanî Welatê ala welat heye erê pirseke esa dide başê axê. Erdnîgarî û geografiyê dinêrin Rojhilata Navîn ki der Mezopotamya û Anadoliya ew welatê me ye binê dagirkeriya Pêrsa de ye Îranê Iraqê Sûriyê Tirkiyê Başûrê Kurdistanê ewna qebûl dikin sor û spî kes û tev ortê serçavê me. Bakurê Kurdistanê qebûl dikin dibêjin kesk û sor û zer. Yan jî Rojava kesk û sor û zer. Yani eva ne problem e. Eva qe ne problem e çale. Al al eva rengê me ne, simbolîkê me ne. Welat çêbe vê al jî Eva çêbe nikare bi hestengî orta orta Erê. miletê me de danûstan eva nikare bi hestengî. Nûrî Alagöz silav û rêzê me re dişîne, silav û rêzê me jî wan re hene. Birêz Gago, gelek gelek spas yanî bona hatina we, bona wê axaftina we. Rast e ev ki bernama me hinekî rengê xwe guhast, hinekî ji kevneşopê em çûn ketine siyasetê, hinekî yanî pirsê îsa jî hebûn ketine Dert û siyasetê. mercê nika hene. Erê yanî her tişt heva girêdayî ye hinekî ev keke din stand ev bernama me lê helbet pirsê milet hebûn milet dixwest yan temaşevanê me dixwestin wan tişta bihesin û yanî eva jî nêrîna te ye nêrîneke nû ye çaxê tu dibêjî yanî bi rêxistin em dikarin yanî ez gelek zanim gelek mêvanê bername gotine çaxê Xweykirina ziman malbetê we girêdaye, xweykirina ziman welêt we girêdaye her tişt. Ev jî bi nêrîna te ye çaxê tu dibêjî xweykirina zimên, çand û kultur bi rêxistina we girêdaye. Helbet eger tu kompakt yanî hev re dijî isa xweykirina ziman hêsa ye. Lê lê çaxê tu em ça miletê me bela bûye, miletê me bela bûye. Netewa me temam bela bûye yanî kîjanî dixwazî dixwazî Kurdê misilman dixwazî ê Kurdê êzî an jî temam bela bûne erê. Lê ez yanî ew fikra min e fikra min e ez dixwazim bêjim gelek miletê dinê jî gelek miletê dinê jî ça te Yahûdî gotin Alman got Grek gotin ev na jî zimanê Elmanî jî yanî tesîra wan welata ser wana jî heye lê Lê binêre em na zimanê xwe jî baş zanin, lê almanî jî gelek gelek baş zanin, lê miletê xwe kultura xwe jî inda nekirine. Yê me çima gerekê inda kin û inda inda dikin. Hevala Leyla. Eva Ama û ez çi dixwazim bêjim? Ay bi fikra te we ez evî bixwim te Ahmet Mistoyî dinivîse êvar baş welatperêzê hêja û hizkirî Gago can. Yanî te re te silav dikin spas gelek. Amer Sadon dinivîse gelek tişt malbetê ve girêdaye. Yanî Her yek fikra xwe dibêje, ev jî fikra te bû lê bi bi pirsa davî yanî tu çi difikirî davî tu tu milet re çi dixwazî dikarî bê cahalê me re yê Ewropayê re yanî bêje yanî kî derê ziman hela zû tê indakirin. Belê. Yani tu çi dixwazî bêjî? Em berî ku em tiştek binêrin em gotî hildin ber hesêb hemû faktora. Çi faktora tesîr dike ser. Em ê welêta welêta gelek nevî hîn dibûn ji kalik pirkê xwe niger şert û mercê me tune ne. Cînara hev hildida. Mala xatîkê xwe diçû mala kalkê xwe diçû mala apê xwe diçûn çûn hatin û zaroka me hev hildida. Û tune bû tesîra medyal. Nika zarokê piçûk nivîser xwendinê nizane telefon masa destê wî de ye. Zimanê biyanî ye. Ne zimanê me ye. Eşa televîzyonê eşa jî înternet e. Eva giş negatîv tesîr dike ser kultur û çand hunera me li bo xwekirina parastina Em jî Alman ablenk kin. Wî jî rê bikin wekî sa predîkatî li bo wan zarokê xwe em şert û merca çêkin. Ne ku tenê em bixwazin. Ama bi ser ha hela zimanê min xeber de, zimanê min xeber de. Ne gotî em ser bikin ew zara hez ke wî zimanê. Em niga wekî kuçê derdikevin zarokê em zanin çi digotin. Ev Almanya dim cînarê me hemî Alman in. Digot bavo te masa derdikeve kuçê ha diçe tê. Evî zimanê kes dizane em em çi re evî zimanê başa xeber ne ova zimanê me de. Çimkî zimanê Almankî masa dibê. Medyal bigre, nava bajêr bigre, mektebê bigre, hemû deverê bi Almanî ye. Yekî ew şert û merc teklîf em teklîfa xwe çêkin an şert û merca çêkin li bo zaran Привлекательность oruz dibêjin. Awî çaxî zarê hez bikin. Ne gudî bi tirsê em zarê xwe Behskirin, behskirin, behskirin gerekî, erê behskirin. Aha. Erê zimanê me zimanekî xweş e. Zimanê me zimanekî dewlemend e. Binêre me hêja got ne Ermenî me mînekanî Yahudiya. Çimkî ewana bi nivîsar xwendinê. Ya me binêre em niga zimanê xeber zimanê dayik em hevra xeber didin. Lê niga pirs dikevê de pirsa polîtîk ez xwe tercümanê ew medîsîna me. Medîsîn, polîtîk ez dikevime nava zehmetiya rast ez zimanê xwe pir baş zanim. Çima? Çimkî xwendina min zimanê Rûsî ye, xwendina min zimanê Azerî ye, xwendina min zimanê Almanî ye. Ez wan zimanana dikarim daha kûr xeberdim. No evan kêmasa tu dikarî bere bere tijî kî erê û banga te çi ye bona cehalê me niha banga te çi ye bona cehalê me îroyî? Mala xwe da mala xwe da. Em ê sûret hêsa baş daynin çi wekî kal û pîrê me ve girêdayne. Sûret hêsa daynin wekî welatê me ve girêdayî ye. Zara bine hezkirinê cilê me ye netewî. Wekî zarok bibînin. Gelek bi çîroka ve bi lîstika. Mal da merî ewan zara bine hezkirinê. Besa xeberê min çi dikir? Qelemê reng rengî. Çawa renga kesk û zer û sor renga bi hînkî zar xwe bielmînî ewa sikrê hîn nabe. Yanî model çekî, modifikasyon. Îca me du kur du qîzê min. Me digola çi ev çi renge sor e, ewa kesk e bi lîstika. Wekî bala zaroka bikişîne. Wekî hes kin. Wekî em ser zarokê hes kin bêjin bi zapirê yan jî bi yasaxa çatir dibêjin yan jî febotin. Daynin em şaşiyê mezin dikin. Em gotî ser bikin zarê me hez bikin. Bi lîstikan zarê xwe hîn kin. Belmînin. Bi muzîka. Mala da zarok ara min timê ez tenê xwe govend digirt. Hînê govendeke hînê muzîk dikin. Em zarê xwe hînî evîndariya muzîka xwe kin. Melodiyê me, reqasê me awî çaxê zar teelmin. Bi zorê tu tişt nabe. Nabaro diça urizin etreşeyê. Evana aciz dibin. Aciz dibin, hez nakin vî tiştî. Yani tiştê zorê e, tiştê zorê. Bine hezkirinê. Ê baş. Bi cura cura lîstika. Bi cura cura lîstika ez niha mînakekê ji bînim hevala Leyla. Gelek vîdeo me distendin ji Rûsyayê, Ermenistanê, ji Kurdistanê vîdeo dawata em ji bira min cînanê me kes tune. Ez yanê ez mînak ser xwe tînim. Yanê gelek diasporê de em ji halê min dane. Belê. Û timê min lawê xwe re digot were rûnê binêrin. Wî re neyên sêrêsin. Ev kî ez eva apê min e, eva birayê min e, eva xwişka min e, eva xatiya te ye, eva meta te ye, hem masa aha di televîzyona dinêre tenê. Ê go dibêje wî çaxê George Bush û vê George Bush apê min e. Go Yeltsin bêje xalê min e. Bi tenê nîşankirinê de ewa ne ew hindik e. Çûyîn hatin paşê wekî min min îmkan çêkir em çûn Ermenistanê. Ku ez bûme mezin bûme kişa malê de nîşana zaroka ke kişa mekteba min xilas kiriye. Mekberê dê û bavê xwe nîşankirinê de. Merivatiya min dîtin. Paşê dî nêrin rastî. Bi minek, bi minek. E, bi minek gerek her tişt bi minek be erê. Erê erê. Ez tekez em Rûsyayê çûn hatin. Yani çûyîn hatina ki hev bivînin, çûyîn hatin danistan heve, binê rastî ev zimana heye. Lê ki tenê mala da xwe da dê û bav bêjin, zarok re zext bine ser. Ê zarok dadgere înternet dinêre, dadgere televîzyona dinêre, dadgere cînarê xwe dinêre. Alîş verîşa xwe çi bike bi ew zimanê ye. Ji dide bav tu li bo çi tu zehmet ev çi zimanê tu min radibêjî. Yani gerek em zarê xwe re nîşan kin. Nava praktîkê de. Rast e. Ez ser selefî te re razî me. Nema carina me yekî tu zaroka dişînî cem kal kalik pîrkê wan e ev ne hele zû ziman hîn dibin ne ku tu vana sala mal de hîn dikî û nikarî bidî hînkirinê. Belê. Rast e lê eger îmkan hebe ça te dibêjî mecal hebe çaxê zarok nikaribî tu zarê xwe bibî eva rastî jî dikarî kêmasîkî kêm kî divê nav temamiya ev kêmasî milet de. Baş gelek zanî eva eva problema gelek mezin e. Îlayî bûna Kurdên Bêhna te hevala Leyla. Ber ku ez cuda cuda zimanê biyanî zanim, ez zanim çi cure merê zimana dielime. Ziman ne ku tenê gilîkî merîha ezber ke, ne ku gilîkî tenê aha Ûris dibên zûbrî dike yan jî alman dijî tu paukin. Ne? Model. Bi dîtinê. Ne dibêjin dîtineke dîtinek hêjayê hezar giliyî ye. Wekî behsa xeberê min zarok re dike ez niha dikim gava şerpike em dibêjin îstekan tê de av e ne wisa. Aha. Wekî tenê ez wekî hînkim bêjim zimanê Almanî dis ein Glas dixînî ein Wasser av hindir daye ev ew e. Wekî nîşanek min ew zara nikara bîra xwe bixwe. Wekî ez bime şerpike bike av e tê de. Ava zelal e. Wekî nîşan dike zar dest pê dike hes dike. Ewî zimanê dielime. Wisa kirî hemû tişt yanê bi nêrînê. Bi lîstikan. Wî cureyê merî wana zimana dielime xwendin çi zimanê dive bira bive ferq nake. Rind tê bîra me zarok bûm rehmetî apê min Tosin zavê rehmetiyê profesorê Seîdê Îbû bû. Seîdê Rizgo Îboyan lê hate naskirin Seîdê Îbo. Erê erê. Kurê apê min xarziye wan. Timê dihate gundê me reşberê. Dor gerin tê bîra min ha pişta malê rûstin wextê dawetê bû. Pirsî ji camêrekî got zarokê got xwendina wan çawa got çawa got xwedê xirab got zimanê azerî ye got vê çi. Eva mînaka remetiyê Profesor Saîd Îbo got. Got eva av e got zimanê me em av dibêjin. Ermenî dibêjin cûz, Azerî dibêjin sû, Ûris dibêjin ada, Alman bira dibêjin Wasser. Kes Dîsa ew av e. Yani çi zimanê dibe bira bibe, xwendin timê qîmetê bilind e. Xwendin zanebûn e, xwendin hemû tiştî li boy me aha vedike, garîzonta vedike, dûr dixe. Me gelek tişt aha praktîk. Gotî me tişta nêzîkî praktîk nêzîkî tişta be. Upraşenyo ev dibêjin. Vereinfachung. Hêsa ke hela hêsa ke erê hela hêsa ke vay. Ê hemû tiştî bi evîndarê çêdibe. Evîndarê em çand evîndarê welatê me, dê û bavê me, çanda me, hunera me, kultura me bi evîndariyê me dê hez dike hemû tiştî. Erê her tişt bi evîndarî çêdibe. Û ev evîndarî hinekî kêm bûye wê dinyayê de niha. Hinekî kêm bûye. Sana sewra jî kar û xebatê mezin pêşiya me ne. Belê heval Leyla. Rast e. Spas gelek. Rastî jî gelek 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 hewesxar bû. Yani gelek fikrê nû bûn. Gelek fikrê baş bûn. Helbet temaşevanê me kê gudariya me dike. Helbet vê dûr û kûr bifikirin. Yani her yek fikra wî heye bi curê curên Wê nêzîkbûnê heye zanî vê pirsê lê yanî ticê timê gudariya yanî nimen minekê rast dikî ev jî gelek gelek alîkarî dide te. Dîsa carekî gelek spas îro bûn mêvanê bernama me bona wê yanî bernama me ya Hewaskar û dirêj rasta hinekî ev ka xwe guhast jî lê dîsa gelek hewaskar bû yanî Helbet ev problem bi vî bernamekê em nikarin safî kin. Yani ev problem dîsa wê pêş de bê em dîsa gelek cara rastî hev dibên. Spas dîsa gelekî mala te ava her bijî û erê te re jî saxî silametiyê dixwazim pêşketinê dixwazim pêşketinê karê te de. Karê te de û temaşevanê me re jî ez dixwazim gelek dibêjim gelek spas. Hûn îro we wadî xwe anda kir hûn yanî temaşe bernamî dikin. Şeva bîne xweş heta yekşema din. Dîsa gelekî spas û dîsa carekî herî spasiya xwe didime te birêz Gagot bû îro mêvanê te xwesteka me qebûl kir û tu bûyî mêvanê bernama Berbang TV û bernama Kevneşopî me. Ez.